Dem baş e Bano, em ê îro lîstka pirs û bersiv bilîzin. Bi Alan û Cîhan û Jêhat re. Em ê dest pê bikin. Bajarekî li Rojhilatê Kurdistanê ye. Gelo Kobanê ye, Silêmaniyê ye yan Karmanşah e, Nisêbîn e? Karmanşah e. Bersiva te rast e. Xalek ji Alan re. Pirsa dua. Navê paytexta Horiyan çi bû? Orkêş. Navê wê Orkêş e. Bersiva te rast e. Xalek ji cîhan re. Pirsa siya. Pira Delal li Amedê ye yan li Amûdê ye yan li Kerkûkê ye yan li Zaxoyê ye? Li Amedê ye. Şaş e. Li Zaxoyê ye. Bersiva te rast e. Xalek ji jêhat re. Pirsa çaran. Herêma Efrînê bi çi bi nav û deng e? Bi darê zeytûn e. Bersiva te rast e. Xalek ji cîhan re. Pirsa pênca. Qamişlo bajar e yan jî gund e? Gund e. Şaş e. Xwedê ne gund e bajar e. Bersiva te rast e. Qamişlo bajar e. Xalek ji alan re. Pirsa şeşa. Çiyayê Cûdî li kîjan parçe Kurdistanê dikeve? Li Rojava yan Bakur yan Başûr yan li Rojhilatê Kurdistanê ye? Li Rojava. Şaş e. Başûr. Şaş e. Li Bakurê Kurdistanê ye. Bersiva te rast e. Li baş li Bakurê Kurdistanê ye. Xalek ji jêhat re. Pirsa hefta. Melayê Cezîrî ji Hemedan e yan ji Cezîra Botan e yan ji Duhokê ye? Ji Cezîra Botan e. Bersiva te rast e. Li Cezîra Botan e. Xalek ji cîhan re. Pirsa heşta. Vî pendê kurdî berdewam bike. Şîreteke piçûk ji zêrekî mezin. Yek, biçûktir e. Du, çêtir e. Sê, xweşiktir e. Ez dibêjim piçûktir e. Şaş e. Xweşiktir e. Şaş e. Çêtir e. Bersiva te rast e. Şîreteke piçûk ji zêrekî mezin çêtir e. Bersiva te rast e. Xalek ji alan re. Pirsa heştan. Hewlêr paytexta Rojavayê Kurdistanê ye yan Başûrê Kurdistanê ye yan Bakurê Kurdistanê ye yan Rojhilatê Kurdistanê ye? Rojavayê Kurdistanê ye. Şaş e. Başûrê Kurdistanê ye. Bersiva te rast e. Başûrê Kurdistanê ye. Xalek ji cîhan re. Pirsa dehan. Bajarê Mehabad li Rojhilatê Kurdistanê ye, rast e yan şaş e? Rast e, dew birayê mast e. Bersiva te rast e. Bajarê Mehabad li Rojhilatê Kurdistanê ye. Xalek ji alan re. Pirsa 11. Gola Wanê li kîjan parçê li Kurdistanê ye? Li Başûrê Kurdistanê ye. Şaş e. Li Bakurê Kurdistanê ye. Bersiva te rast e. Gola Wanê li Bakurê Kurdistanê ye. Xalek ji jêhat re. Pirsa 12. Gora Memozînê li ku ye? Cezîra Botan e. Bersiva te rast e. Gora Memozînê Cezîra Botan e. Xalek ji cîhan re. Pirsa 13. Kî ji van dengbêj e? Şivan Perwer, Seydayê Tîrêj, Qadî Mihemed. Qadî Mihemed. Şaş e. Şivan Perwer. Bersiva te rast e. Şivan Perwer e. Xalek ji jêhat re. Pirsa 14. Mase bi zimanê kurdî ye yan jî bi zimanê biyanî ye? Bi zimanê kurdî ye. Ji xwe Kurdî ye law. Bersiva te rast e. Xalek ji Alan re. Pirsa 15. Tîpên kurmancî çend in? 25 in. Şaş e. Na wela birako so yek tîp in law. Bersiva te rast e. So yek tîp in. Xalek ji cîhan re. Em gihiştin dawî. Çar xal ji Jîhat re, pênc xal ji Alan re, şeş xal ji Cîhan re û Cîhan bi ser ket. Pîroz be serkeftina te, tu dixwaze tiştekî bêje? Spas ez dixwazim. Yan fêrî zimanê xwe bibe yan nebêje ez kurd im. Belê hevalo em gihiştin dawî. Dema we bimîne xweş.